بووینا یوحەنایê ئیمادکار گاوا dema zarokانîna Elîzabetê hat wê kurek anî. Cîran û mirovên wê bihîstin. Got Xudan rehmeke mezin li wê kiriye û ew jî bi wê re şabû. û di roja heştan de ji bo sinetkirina kurek hatin û xwestin navê bavê wî Zekeriya lê bikin. Lê diya wî li wan vegerand û got: Na, navê wî wê Yuhenna be. Wan jê re got: Di nav mirovên te de kesek bi vî navî tune. Îcar wan bi îşaretan ji bavê wî pirsî ka ew dixwaze çi navî li wî bike. Wî nivîsdekek xwest û wiha li ser nivîsî: Navê wî Yuhenna ye û hemû şaşman di cih de dev û zimanê wî vebûn. Peyivî û pesnê Xwedê da tirs ket dilê hemûyan ku li dûra wan rûdiniştin û li seranserê çiyayên ciwistanê li ser van tiştan hat peyvîn û hemûyên got ev tişt bihîstin. Ew xistin dilê xwe û gotin: Gelo ew zarok wê bibe çi, çimkî destê Xudan li ser wî bû. Pirtûka pîroz, İncîl. Silav û rêz xweşk û birayên hêja.